Haylolu min. Geva gozel îro fistanê belek li bejna xwe kir. Xweda nav derî bi dilê şewitî li min mêze kir. Xwedê zane sala îsal min ji dîlbera xwe pir hez kir. Çi bikim şansê me tune bû, Xwedayê Teala ji min re nesîb nekir. Gelê hevala hûn dizanin dîlbera mirin de bêqisûr e. Eger hûn ê pirsa eslê keva min dikin, keva me eslê xwe koçer e. Keva gozel tu dizanî Müslüman me stariyê nakin, were ez ê bi destê te bigirim, te birevînim bavêjim dewletek ji van dewletê gawir e. Koçera min tu yî ji min re sebra dila. Mal şewitî te sîng şêne ji baxçeyê bila. Qey tu nizanî kes li me stariyê nake. Were ez ê te birevînim, te bibim bavêjim berbextê fila. Sala îsal ez kuştim keça koçera. Zalima qîza zalima ez helandim mekmûm û çira. Were ez ê duayekê bikim tu jî bêje amîn. Xwezî bavê te bimira. Serê her du meyê vê payîzê, Xwedayê Teala te ji min re nesîb kira. Lêlê dîlber qurba, êvare lê rojlava. Ez ê bi heyrana bejna bilind, çepilê dirêj, ewan dev û lêva. Xwezî bi îman û bi Qur'anê bi wê roja ku ez bibînim tu bibî bûk, ez jî bibim zava.